Aleyküm selam. Hacı Abdu. Raja Hacî Hmm. Haydi herin. Yasin. Hele durun durun. Kalk hocam bu ne benimle? Gundê me gundê Şifêrê bi navê xwe yê en meşhûr bi tirkî dibe Çîçeklî Koyu. Çîçeke wê jî temam ji ji darê bi hîvî hatine standinê. Ji bo ku darê bi hîva li vir bi hezara hene. Yani tahmînen vêga nêzîkê 10,000 darê bi hîvî li dora gundê me hene. Feqet maalesef ji ber hem bê baqimsiziyê jî gelir zehf ji wan e weke berê. Ama îsal li gora wan salê berê zêde zêde gelir kêm bûye. Yani berê en geçim qaynaxa me mezin bi hîv bû. Ama îsal ji ber ku hem baran zehf ser hev hat, çîçek pir xweşik bi bal dabûn, baran dom kir, dom kir, dom kir. Timamê bi hîvtirkê waneka xera bûn. Û pey ku baran sekinî ji germa zêde ev bi hîvtirkê waneka timam weşan û hatine xwarê. Îro li dora gundê me ku hewqasî bi bihîva pir meşhûr e, libeke tenê jî li dora gund nabînê. Yani bê bihîv nî sal. Carê tê bîra em zarokîtiya min 10-15 salî de bi traktora yani ne bi çuwala bi traktora vala dikirine nava matorê û dibirine Midyadê heta carna ji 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 traktora ji remoqê wanaka bihîv diketin ser rê de me da pey matora. Yani maşallah rexbeteke pir zêde bû. Yani ne müşterîkî tenê sê çar müşterî dihatin kî zêde kirbana me didawa û geçimeke pir mezin bû. Yani gelek insana dixwazîka sadece îşê me bihîv bana ama peyra bihîv her nedensa fiyetê ya jî neweke berî neweke zamanê berî. Îro di nav tişta de en dêrê duşik bihîve digel ku zehf bûn jî. Û bihîvê me em dixwazin ku tarim jî destekê bidê me çünkü ev ew kê me bihîvê me bê îlac têne vê sewiyanekî. Kes îlac nake wanaka. Got wextê çîçeka de îlaçlama werê kirinê ez tahmînen vê nakê dibêjim yanî wê zehf zehf giliray zêde bê. Ama îro ji bo ku nayîne dermankirinê gelekê wa doşin. Yani ji sê behra ji sê behra behreka bihîva doşê heta got gihîvê sewiya ha. Ji ber ku mekînê ku wa bişkênê tenînin ji loma bihîv dibê erzanin. Yani bihîv mekîne ne ku bihîva otomatîk olarak bişkênê ji loma gelek carê me ê hineke me İstanbulê gehene dibê bihîva bişkênin Yani kakile olarak ji me re bişênin em ê 50 60 ji we bikirin. Ama îmkana me jî ji ber ku ji wênakê nîna îro bi hîvê me gel ne hêjan wê teaba ku em wan re dibînin. Yani dewlet gereke yatırımê li van ciyê ku bi hîv lê hene gereke zehf guh dabane wir aslında. Yani me jî özel olarak got bê wela me baş forî kiriye na. Ez vê dibêjim yani ku tarim teşwîk bike û milet jî bike bi hîvê xwe derman bike %100 dê artış zêde be yani. Ji bêdila ku îthal bistên wê yerlî wê bistênin û wê em jî em ê jê îstifade bibînin yani miletê me jê kar bike dewlet jî kar bike. Geçme gundê me bi hîva bû yani berî vêga çend sal e carna diya me winakî behsa vê nakê dikin. Dibê hewl û têr ew ku odeke bin xaniyê got tê de dirûniştin. Tê de hebû wexta mexşûl dikirin di berdanê digo digo sê çar cara çûn lê rast kirin ji ber ku bi hîv zeh bûn. 4, 5, 6 ton di berdanê wê odî. Îsal hingî yaş maşallah zêde bû hê bi hîv çiçeka xwe de xera bû. Îsal bi hîv tinin. Yani gundê me jî bi navê bi hîve hatiye navkirin. Îsal bi hîvê we dibe negirtine sebeba Belê ha yek sebeba ê qaşayê li wa da û baran ji ser de hat got tişt ku bava nehatî weşan. Yani îsal hiç verma bi hîva Xet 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 kes kî negotiye wela em em ê rotekê jî ya kuna çendkê jî ênin. Salê beriya vêga baş bû. Wa salê ha dûr baş bû lê belê îsal sê sala hema nema digirin ha. Par paktir bû hebû. Tiştik wilo peyde dibû lê hema îsal bi tûm bi tûm nema. We beriya vêga we fiyetê bi hîvê we bi çiqasî bûn we bi çiqasî difirotin? Kurê ba ji 5 milyona heta bi 10 milyona heta bi do nîva jî me difirotin wilo. Yani wê de pê de ço êdê pê de bihat kir. Sal zanîbû hênê. Îsal gotibê libek jî peyde nabe. Xwarinê re jî peyde nabe.